û ji bo nirxandina kar û xebatên hikûmeta Iraqê heştemîn konferansa Diyaloga Bexdayê tê lidarxistin. Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî di konferansê de nexşerêyeke giştî û berfireh ji bo paşeroja dewleta Iraqê li ser astên aborî, ewlehî û xizmetguzariyê xêz kir û tekez kir ku hikûmet ji bo derbaskirina serdema dijwar xwedî stratejiyek e. Serokkomarê Iraqê Nîzar Amîdî jî da zanîn ku pêşmerge ne di nav dosyaya radestkirina çekan de ye. Heştemîn Konferansa Diyaloga Bexdayê ji bo nirxandina kar û xebatên hikûmeta Iraqê ên di sedrojî de di roja duyem de dewam dike. Konferans bi dirûşma, Sedroj di ser avakirina hikûmetê re, Iraq ji birêvebirina krîzan ber bi avakirina hevkariyên stratejîk ve tê lidarxistin. Serokwezîrê Iraqê Elî Falih Zeydî di konferansê de derbarê avakirina dewletê de axivî û armancên xwe wiha anî ziman. Armanca me avakirina dewlet û saziyan e, ne tenê avakirina hikûmetê ye. Û ji bo misogerkirina bêalîbûna çeksaziyê ji bo xula duyem a kabîneyê ez nabim berbijêr. Iraq hewl dide ku hinardekirina petrolê rojane bigihîne heşt heta 10 milyon bermîl. Iraq ji qada pevçûnê veguheriye pira dan û standinan di navbera hêzên herêmî û navdewletî de. Serokê Parlamentoya Iraqê Heybet Helbûsî jî beşdarî konferansê bû û wiha behsa dosyayên gendelî û komkirina çekan di destê dewletê de kir. Ti pevçûn li gel komikên çekdar tune ye. Dawiya îlona bê, destpêka sînordakirina çekan di destê dewletê de ye. Sînordarkirina çekan di destê dewletê de destûrî ye û ev tişt dê pêk bê. Gendelî, fesadî bûye sîstemek û parlamento di hesabxwestina ji gendelan de berdewam e. Operasyona li dijî gendeliyê bi piştevaniya hemû aliyên siyasî berdewam e. Di çalakiyên roja duyem a konferansê de Serokkomarê Iraqê Nîzar Amêdî behsa qeyranên li herêmê rû didin kir û ev tişt anî ziman. Iraq piştî Îranê yek ji ziyanditirîn welatan ji şer e. Pêwîst e Iraq nekeve nav şerê li herêmê û biryara sînordarkirina çekan di destê dewletê de biryareke Iraqî ye. Û ti destwerdana derveya pevçûnê di nav xwe de nagre. Serokkomarê Iraqê Nîzar Amêdî di beşeke nirxandinên xwe de jî bal kişand ser dosyayên komkirina çekan û diyar kir ku ji bo ew kom çekên xwe radest bikin pêwîstiya wan bi diyalog û jihevfêmkirinê heye. Zeydê jî pirsa gelo dê pêşmerge jî dosyeya komkirina çekan bandor bibe wiha bersivand. Pêşmerge hêzeke destûrî ye û parçeyek ji sîstema berevanî ya Iraqê ye. Ew ne parçeyeke ji dosyeya komkirina çekan di destê dewletê de ye. Derbarê Hevpeymaniya Navdewletî ya li Iraqê de Amêdî got, Hevpeymanî li ser daxwaza Iraqê ji bo rûbirûbûna DAIŞ'ê hat. Êdî Iraq pêwîstî pê nîne di siyê Êlûnê de vedikişin. Li gorî Rêveberê Peymangeha Iraqê ya Diyalogê, 100 roj ji bo nirxandina karê hikûmetê ne têrker e û tişta di nav 100 rojên borî de bû weke qonaxa damezrandinê ye.